Sûretê Yûsif ayet 106. Sûretê Yûsif ayet 106. Gelê temaşevanan. Ayeteke zehf balkêş e. Rabbê alemê wiha kerem dike. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma yu'minu ekseruhum billahi illa ve hum müşrikune. Ve ma yu'minu ekseruhum billahi illa ve hum müşrikune. Sadakallahul azim. Mana vê çi ye? Dibe zehfê mirova, pirê mirov û însana îman û baweriyê bi Allah Teala nayênin, îlla ku îmanê tênin jî muşrik in. Îman û baweriya wan bi Allah Teala heye. Hebûna Allah Teala qebûl dikin, lê belê şirîka ji Allah Teala re çêdikin, muşrik in. Ê Allah Teala jî şirkê qebûl nake. Wela yuşrîku fî hukmîhî aheden. Allah Teala di ayeteke dinê de dibêje Allah ti kesî di hukmê xwe de nake şirîk. Lê mirov zehfê mirova çi dikin? Şirîka ji Allah re çêdikin. Allah dibê ez kesî di hukmê xwe de di hakimiyetê de ez kesî nakime şirîkê xwe. Ez şirîka qebûl nakim ku hinek bi min re hakimiyetê bikin, li hember qanûnê min qanûn û nîzama çêbikin, heqê qanûnçêkirinê, îlehtiyê û rebbîtiyê ji min bistînin, ji xwe re bibin, ez vî nadime ti kesî. Ev radibin çi dikin şirîka ji min re çêdikin, hakimiyetê dikine destê xwe de, îlehtiyê û rebbîtiyê ji xwe re îdîa dikin. Allah ti kesî nake şirîk di hukmê xwe de. Di ayeteke dinê de Sûretê Luqman ayeta sêzdeha de jî weke ku Luqman ji kurê xwe re şîret kirî goya buneyya la tuşrik billahî Ey kurkê min o, ey lawikê min o şirîka ji Allah re çêneka, ti kesî di hukm de neke şirîkê Allah. Lewra inne şirke la zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma mezin e. Şirk zulmeke mezin e. Yanî zulm çi bû? Tu heqê yekê ji yekî bistênî. Ê em li vê derê behsa zulma mezin ku şirk e wextê ku dikin em çi ye? Meqsed jê ku hinek însan radibin zehfê wana zulma mezin dikin yanî şirîka ji Allah re çêdikin yanî hineka dikine şirîkê Xwedê heqê Xwedê ji Xwedê distênin. Heqê Allah Teala got çi bû? Hakimiyet bû. Got hakimiyetê bikê, qanûna çêkê, emr û fermana bikê. Heqê Allah Teala çi bû? Îlahtî û Rebbîtî bû. Yanî îlahtî ji wî tenê re bû, hinek ji xeynî wî xwe dikine îlah, dawa îlahtiyê ji xwe re dikin. Yanî dibê bila însan ji emr û fermanê me re, ji qanûn û nîzamê me re îtaatê bikin. Weke Firewn digot ez îlahê we ma, Firewnê Misrê digot ez Rebbê we ma, îlahtî û rebbîtiya ku ji Allah tenê re ya, ew wî ji xwe re îdîa dikir. Bi çi manayê digot ez îlahê we ma, ez Rebbê we ma? Bi mana ku yanî ez ê hakimiyetê li we bikim, ez ê emr û fermana qanûn û nîzama ser serê we çêbikim. Ha niha jî û hingî jî, berê jî û niha jî. Ji xwe êdî niha zehftir, zehfê îmana, zehfê însana îmanê bi Allah nayênin, îlla ku tênin jî şirîka ji Allah re çêdikin. Temam, hebûna Allah Teala qebûl dikin. Dibê wî me xuliqandiye, vê dê qebûl dikin. Dibê wî erd û asîman xuliqandiye, vê dê qebûl dikin. Dibê ew baranê ji me re dibarênê, rizqê me didê me, dexlê, geya, team, fêkî, şînayiyê geya ji me re şîn dike. Ev vê dê qebûl dikin, ne got qebûl nakin. Lê ev îmana bi vî rengî, bi vî şeklî, ev baweriya bi vî şeklî wan xilas nake. Vê hebûna Allah Teala qebûlkirin bi tenê ne kafî ye, ne bes e. Divê ku em bêjin La îlahe îllallah, ji wî pê ve tu îlahê heq nînin. Bê çawa em dibêjin ji wî pê ve xaliq nînin. Yanî ji wî pê ve tu kesî kaînat nexuliqandiya. Di xaliqiyetê de şirîkê wî nînin, eynî wilo divê ku em bêjin di hakimiyetê de jî şirîkê wî nînin. Di îlahiyetê de jî şirîkê wî nînin. Îlahtî ji wî tenê re ya. Îlahtî ji wî pê ve ne heqê kesî diya. Rabbîtî ji wî pê ve ne heqê kesî diya. Êdî zafê însana halê hazir li dinyayê Şirîka ji Allah re çêdikin yanî hakimiyetê ji Allah distênin, heqê hakimiyetê û yonetimê, heqê qanûnçêkirinê, emirkirin û fermankirinê ji xeyrî Allah didine însanne weke xwe. Hinek însan radibin dibê hakimiyet ji me re ya, yonetim ji me re ya, miletê dinyayê bi yek carê dibê layiqliq. Yanî dibê bila Allah eleqa xwe me newênê, dibê demokrasî, yanî dibêjin bila hakimiyet û yonetim û qanûnçêkirin ji milet re bê, milet jî ji xwe re wekîla rake, ev wekîlê milet bila ji dêla milet Qanûn û nîzama çêkin, tişna serbest bikin û tişna yasax bikin. Allah Teala dibê înîl hukmu îlla lillahî. Dibê hakimiyet ne ji ti kesî re ya îlla ji Allah re ya. Ê qanûnê dinyayê, dewletê dinyayê, zehfê însanê dinyayê hemû dibêjin çi dibê demokrasî. Yanî hakimiyet bê qeyd û şert ji milet re ya. Yanî bila milet Hukm bike, tişna serbest bike û tişna yasak bike. Emr û fermana bike. Allah Teala vê qebûl nake. Allah Teala di ayeteke dinê de wiha me hişyar dike, dibê Ela lehul xelqu wel emru. Ela dibê baldar bin, hişyar bin. Ji Allah tenê re ya, xulqiyet jî ji Allah tenê re ya. Yanî çêkirin, çêkirina kaînatê û tiştê di kaînatê de jî ji Allah tenê rê ne ji ti kesî dî re ya. Wel emru û emirkirin û fermankirin û hakimiyet û qanûnçêkirin jî ji Allah tenê re ya ne ji ti kesî dî re ya. Lê îro zehfê milet çi dikin? Xaliqiyetê ji Xwedê nastênin. Di vir de îtîrazê nakin, dibê temam xaliqiyet çêkirin ji Allah tenê re ya, lê emirkirin û fermankirin û hakimiyet û yonetim û qanûnçêkirin ji xeynî Allah dibê ji milet re ya, ji me re ya. Didine serok û mezin û pêşîvanê xwe. Allah Teala vê qebûl nake. Kesê ku bê layiqliq, kesê ku bê demokrasî ew şirîka ji Allah re çêdike. Her çiqa hebûna Allah Teala qebûl bike jî bi vê nake nabê bawermend, nabê mu'min. Ew dibe muşrik. Muşrikê Mekkeyê jî.